Piştî borîna nêzîkî çar heyvan li ser tîrorkirina rojnamevan Wîdad Hisên li nava senterê bajarê Duhokê, tanoke bikujên rojnamevanê navbirî nehatine desteserkirin û li gorey daxuyaniyên hêzên Êmnahiyê vekolîn li ser vê keysê berdewam e. Ji bo heman babet evro rêxirawa parêzerên xwebexş xwe li vê keysê kire xwedan û ji aliyê yasayî ve dê kar li ser hête kirin. Heta niha tiştek diyar nebûye Seyda. Ev roke me yê dest pê kirî, ev roke me ewraqê seheb kirîn û mewzû jî niha yê tehqîqê de. Hin hemî dizanin jî melûmatê tehqîqê neyê belavkirinê ne. Heta niha tiştek diyar nîne, bi kir diyar nîne û heta niha tiştek diyar nebûye û hêjta em ê pêve û hêjta tehqîqa berdewam e. Mewqifê me em du em du laya şûl kein. Em layekê şûl kein wekû em rêkxiraweke nehikûmî, em muhawile dikin ku azadî raderbirîn biparêzîn di rêka kempîna de û em laya qanûnî şûl dikin wekû parêzer em kempîna dikein. Karê me ew e em zextê bikin, em zextê bikin ku her kesekê bête tehdayek lê bête kirin bi sebebê azadî raderbirîn ew keys cidî bête welgirtin ji layê desthilatê ve. Ji layê xwe ve birayekê Wîdad Hisên ragihand ku wan hîç bawerî bi vekolîna hêzên Îminhayê nîne li Duhokê û ragihand jî ku beriya du şevan jî gef li birayekê wan hatiye kirin. Ev ewroke 128 roj heta neke çi encam pê diyar nebûne. Yani her rojekê ji me gotî ez min umê jî pîne me eme jî pîne me barî jî pênîne. Bes me ehed da ser riha xwe heta em heta em neticekê dest xwe tînin. Me we'ed da ser riha xwe heta neçê dest me têt em dê keysê wê dawê berdewam bin. Min barî pênîne her rojekê li ew lijna ve kolînê jî her rojekê me qenaet pê nehatiye û her rojekê jî min gelek cara jî gotiye jî Ev dawe def me nahya mala malbat şehîd Vedadî mutehîm bûye. Gef heta nike ji ber da min berê du şewa jî birayê min gazî kirê neda yê gefê lê kirê û tehdîdê lê kirî yê gudî ka derkej dere tê min bînî derkete jer jî nedîte çi kes bûye. Li meha heşt ya borî û li nava senterê bajarê Duhokê û bi roj rojnamevan Wîdad Hisên peyamnêrê ajansa Roj News ser PKK'ê ve hate revandin û tîrorkirin û ta niha jî piştî borîna çar.